Merheba ji we re, hûn tim di xêr û xweşiyê de bin. Xwarinê me îro şêrînîk bi boyîka û bi şerabê kerezê tirş em çêdikin. Îşallah hûn biecibînin. Berî giya çar boyîk li cem me hene, em ê helîs kin. Û piştî me boyîk helîs kirin, em ê naka ji heft kêleka de qut kin. Wê tiştî sert manê jê derê û em ê dortê re jî qut kin. Û naka em ê dendika û 40 dor dendika wê tiştî sert em ê gî jê derxin. Û yavaş yavaş men destê me birîn nebe, boyîk sert e. Û naka em ê tewkê de kêlek hev didînin. Wê boyîkê di me helîs kirine, pak kirine. Û bi qosir çar kevçe ê xwarinê şekir em ê pê werkin. Û em ê bi ser orkî yana pir yavaş dînin ser dêve bigirin îşî bes deqokê. Û piştî deqokê em ê kosek av berdin ser boyîka û em ê bêlin nîv saetê zêdetir belkî bikele heta li man boyîk dikelin. Em ê naka piştî nîv saetê sekin biyêlêne û boyîkna bîne. Naka em ê esirê kerezê tirş wek kosekê boşkin ser boyîka. Û bi qosir kevçîk xwarinê dorşînê hêrdî em ê pê werkin. Û em ê heft parçok ji boyîka çend tane gwîz têkinê. Û dû re em ê dîsa nîv kose şerabê kereza boşkin ser wê gwîzna. Û naka em ê kosek av dîsa têkinê. Û em ê ser dêve bigirin û bêlin bi hev re bikele heta wê ava qaling dibe. Sekin avê pir ziyadî û ana bes zamkê bes avê kereza mayî û gidiş bi hev re kelî. Em ê naka êr vemirînin. Û em ê naka têkin sehnik xwe, manê em bixwin bi germbînê tê xwarin. Û em kanin bi vî bixwin ya hûn dixwazin qeymaq ya krêmê hazir wê bê şekir hûn dînin ser hîn xweştir dibe. Tehnê şêrînbînê çikê dikuje û xweştir e. Û ku we vîdeo eciband like pêdinê û îştîrak di qenatê me de çêkin û belav kin ji xelkê re jî hûn kanin bişînin ser WhatsApp ji xelkê re bila vîdeo rind belav be. Û destê xwe li zirê ceres xin û ê reş destê xwe lêxin manê çi vîdeo ne me daxwast tavilê tê cem we. Û saeta we xweş hezar carî hûn tim di xêr û xweşiyê de bin. Bay bay.